Kayu paqişiye dike. Merhaba Çuka Pıçuk. Kayu kelecani bu. Bereket çuka pepuki ne diti bu. U ve sibetişteki gelek taybet bu. Helina Çuki. Uhe kahve. Dayı, babu. Min Helina Çuki dit. براستی Vere bebine. باشه کایو نه کارن مین گلک گرین کنه نه وقت پاخجیه بهاره اما مال آخو سر و بم پاخج بکن Tıkarım Ali kariyata bakın. Kayu xesti boku alikariya de u bave xo bike. U tavile rahiş sivnike. Merhaba Kalu. مرحبا کایو جبول تو روزی میزه بکم هاتم ما هون نخوازن ام لدر و بریزم Hasek başı. Naha kare kimine gelek girin heye. تمام کایو تو کاری به من رواری دروه و آلیه من پنجره پاخج بکی دوه نافبری دوه دیاتجی من پاقی پاخج بکی بنر کایو اف پپوکه ما تاو هیلین سر سبه ندید بو Hundere ve de hükkek heye babu. براستی و چاقی دوه چاوین من تم لسر به Başı tamam babu. دوی و شباکه چاو پاخج بکی کایو هما ببه قاسی قامته Eze kare ki baş bakım. کاری که دوه ام پیشیه بکن ام سونگر آخو پاخج و شل بگرن تمام ام باشه جی پنجره بشون و سونگر دیسا دا آوه دکن Kayu dixwest kareki baş bike u dest ve kar kir. U heman ve ku bavye wî gotu bu pencereye şuşt. Bu saye babu. گلک باشه کایو نها ام پنجره به خولیا کاغذ زوا بکن او و کاری ما بقده ما و هموی ورم بیراته Ere babu. دیا دنده تو دخوازی از آلی کاریا تبکم No, ez de karım. Ez pencereye bakıştıkım Gilbert. No, süngeri ben mi koya? Ah, bendit. Kayu hev da ku hemû gotinên bavê xwe yên ku ji bo paqişiya pencereyan gotibû bi bîr bîne. Nabe. Şiloplopu iyi Gilbert. Kayu lê fikirî ku Gilbert gelek ecêb xuya dike. Xwest wî ziwa bike lê Gilbert ji vî fikrî qet hez nekir. Gilbert. Gilbert, de her cihê adam kir. Ji bo biçûka pepûkê re bi pey ve wextê Kayu tune bû. Niha karekî gelek girîng dikir. Tevlî hêviya ku Gilbert kiribû paqij dikir. Merhaba babu. Limin bine ez ardan tırmık dikim. من دگوت قی تو پنجره هم پاخج دکی کایو Bakış dikirli, ez niha ardan tırmık dikim. Of, باورم ته ایسکانه کاوا فیکیان قزنج کرد tamam. Dayı, Kayu têra xwe alîkariya bavê xwe kiribû. Niha dora diya wî bû. Kayu! dayı bine ez ardı bakış dikim. Merhaba babu. Kayu dîsa dixwaze alîkariya baxçe bike. پر باشه گلو بوان خولین کاغد چبون کایو Gilbert satılı kalıban duşuloplo bu. Limin ev ne diyit? Min jî pela berhevkir û bakış kir. Min xwe salî kariyan mezin bikim. کایو دا خواز آلی کاریا ته پر خوشه لی دوی ته کار دست بکر بقدینی Dizanî dibe ku Kayu jê nekkaran berpirsiyar be. Kêfa Kayu ji fikrê ku divê ji hinek karan berpirsiyar be rehat. Lê bi tenê ji tiştekî dike Kare tatevê. berpirsiyar kar çiye?
De û bavê Kayu jê re gotin ku karê berpirsiyar ji bo alîkariya karê malê divê herkes hinek karên diyar ew bi xwe aha tu bike. nivînan wisa berhev bikî Kayu. Mesela berhevkirina nivînê karekî berpirsiyariyê ye. Niha dikarim biceribînim. Helbet Kayu. Were, alîkariya te bikim. Dayê, ez dixwazim bikim. Di hevkirina nîvînan karê berpirsiyariya Kayu bû û dixwest bi tena serê xwe bike. Temam Kayu, em te û karê berpirsiyariya te bi tenê dihêlin. Min bibîne. Rastî na. خەمگینم کایو من و ڕۆزیە بە شارتۆکێ دلیست دخوازی تەولی me bibî Na, spas dikim Kalo. Ez karê berpirsiyariya xwe dikim. me fehm kir ji bo rozî carek din te aciz neke wê haya min jê hebe niha karekî te yê pir girîng heye Gilbert na. Niha divê ez karê berpirsiyariyê ji nû ve bikim. Ji ber ku Kayu karê xwe yê berpirsiyariyê baş dikir pir şanaz bû. Pir baş e Kayu, te karê berpirsiyariya xwe gelek baş fehm kir dilê min. Ev jî çi ye wisa? Ev çêlika çûka pepûkê ye. Divê xwe paqij bike. Ji bo xwe paqij bike wê dê û bavê wê alîkariya wê bikin. Lê ew ê jî rojê qasî ku karê xwe yê berpirsiyariyê bike mezin bibe. Heman wek min. Baxçe heywanan yê li baxçeyê paş. Ji ber ku wê Kayu bi hevalên xwe re biçiye baxçeyê heywanan gelek kelecanî bû. Baba, baba. Ez ê memûnan bibînim babo. û şêran. Wa nabe li saetê binêrin. Lê û Clementine dibe ku her gav li vê derê bin. Tu amade bî wê baş bibe. Belê. Tu bawerî ku hewcedariya te ya tuwaletê tune ye? Dibe ku neçim dayê. Em nikarin herin baxçe heywanan. پر خەمگینم لێ درانە بیلی پرسێ دەدێش ئەزێ ببم درانە دختۆران گەلو دوێ نابێرەدە هون دکارن لێوە کلەمەنتاینە mêزە bikin Wa helbet ne girîng e. dikarin me bibim baxçe heywanan Xemgînişîna min nikarim bibim. Gelek karên min ên divê ez bikim hene. Bavê Kayu jî pir mijûl e. Kayu lê û Clementine ji ber ku ew ê neçûna baxçeyê heywanan xeya şikestî bûbûn. Ji ber ku îro em ê neçin baxçe heywanan ez xemgînim. Lê em dikarin rojekê din herin. Çima hûn nayên derve û li vir nalîzin? Em pir aciz bûn dayê. Hûn lîstokê nalîzin, hûn dikarin aliyê min cilan raxin. binê ez zebra me Himşî tu zebrayeke pir de lalî. Clementine zebraye. Clementine zebraye. Zebra, Clementine zebraye. Clementine zebraye. Clementine zebraye. Dibe ku hewce nebîne hûn erin baxçeyê heywanan. Wisa xuyaya ku li vê derê heywanên hov hene. Gelo lêw heywanekî çawa ye? Wow. Ez hırçekî mezinim. Wow. Aşelê ez dayê. Ez dikarim bibim çi? Bi tenê gorema. Kabinir. Ya rast ez tam ne bawerim canê min. Kam binêrin û tiştek were heşê me. Min ziwaker temîr kir cana min. Çi bû Kayu? Ez jî dixwazim wekliye û Clementine bibim heywanê. Ev piskirêk e helbet. Ka em binerin em ê safî bikin. Clementine zebra û Leo jî hirç e. Hırç hırç. Ez ê bibim çi babo? Ku
کوسی Ev fikrekî baş e. Dixwazî bibî kosî Kayu? ایره Tamam. Hevcedariya te bi qalikek heye. از بیا بگیریم Kayu dizanı bu ku ve selika cilan bu ya kalikeke gelek baş. نه از کوسیمه از کوسیمه